سرما برچیبون و ترس جبر کۆمکوژیە ئەv پێناسەیە ڕەوشە کوردên کۆچبەر ên باشوورê Kurdistanê bû. شیر نیناوە برسیە کۆچە ملیۆنی یا 1991 و پشتی ڕاپەرینە جەماوەری یا باشوورê Kurdistanê ji ber tirsa êrişa artêşa Iraqê ya wê serdemê xelkê berê xwedan çiyayên ser sînorê Rojhilat û Bakurê Kurdistanê. Van dîmenan rojnamevanên cîhanê anîne ser sînoran. Rojane çîrok li ser birçîbûnê, sermayê, tirsa ji destdana bêdehên zarokan, genc û pîr û kalên Kurd belav dikirin. يعني كما رجعوا هي بيش هذين يعني بيتك رحمة بحالي ما ببان يعني أمي طرافين ظلمي يعني هم بيتك أوديا ما بكن مساعدة ما بكن يعني بالمنظمات الإنسانية بلا بيتك هاري كاريا ما بكن. کۆچە ملیۆنی زلهێزên cîhanê hişyar kir. Fransayê pêşniyara herêma nefrînê pêşkêşî civata ewlekariyê kiribû. Amerîka jî bo parastina Kurd pêdagir bû li ser piştîvaniya derxistina biryara 688 li civata ewlekariyê. مجبور تشارکی پیگهن خواه آماده نکرنه. ام دخوازن آلیکاری کرد بکن. اما که امریکای و یکی دکن. حتی که جیان خلکی وگره و پاراستی بن. اما که امریکای برسی و که ما درست بو یکی هبو. و باور ناکم جی کیشه آلوز ببه. جبر بنرینا من صدام حسین چقاس بیعاقل به جارک دن روبروی سرباز امریکای نابه. دوێ دەمێدە ژی بەرەیە کوردستانی مژولی دانوستاندنێ بوو لەگەل بەغدایê زلهێزên cîhanê jî ew tevgertenê wek danûstandineke demkî dîtin û binêrîna wan baş bû û bigoman bûn derbarê nêta Seddam Husên lewra daxwaza serperiştiya netewên yekbûyî dikirin. ئەگەر ئەڤ یەک بەشداریێت ئارامیە ڕەوشێدە بکە و ئەگەر هەستێ سەلامەتیە و ئەولەکاریە با کۆچبەر و پەنابەرên کورد دروست بکە و باوەریە بان وان چێ بکە کۆ بکار بن vەگەرن ماڵێن خوا ئەv tiştekî baş dibe. Binêrîna min divê çaverê bikin çi çê dibe. Ji ber berê Seddam Husên ew rêkeftin bin pê kiribûn ku hebûn û dîrok bi vî awayî dubare dibe. Li gel vê yekê jî parastina Kurd divê demê de girîngtirîn tişt bû. ئەم دخوازن کورد هەست bi سلامەتiyê bikin. Bi van hewlan bikaribin ji kampan vegerin bo gund û bajarên xwe. Lewra di bihara 1991 de di heman demê de kar bû biryara 688 a herêma nefrînê û danûstandina Bexdayê û bereya Kurdistanî dihate kirin. Ev bo wê yekê bûn ku ev Kurdên koçber pişt rast bin da ku vegerin warên xwe. Piştî biryarê jî serbazên Amerîkayê û Brîtanyayê ji Zaxo çûn nav axa Başûrê Kurdistanê. بنێرîna min niha peywendî li gel serkirdeyên Kurdan heye da ku xelkê xwe razî bikin ku ji ser çiyan dakevin û ji wan re bibêjin ev der selamet e û em jî li vê derê ne. Biryara 688 a civata ewlekariyê di 5 Nîsana 1991 de derket û bi hewlê Fransa û piştevaniya Brîtanya, Amerîka, Rûsyayê jî navçeya nefrînê hate sepandin û herêma Kurdistanê li xwe girt. Kodîmenê koçberbûna xelkê Başûrê Kurdistanê sedemek serekî bû ku ew biryara giring a cîhanî bo berjewendiya Kurd derkeve. Navçe jî wek qedexeya فرینê ma heta nemana deshelata Baş di adara 2003 de.